Guhdar û hijêgirêd qinatê hûnerê zelal. Em digel we dew yekem xelek ji bernamê navdar. Em ji Xwedê hêvî dikin em karibin xizmeteke huner bikin bi şekil am û bi taybet hunerê Şingal. Çi hunermend û çi helbestvan û çi akter û çi resam û gelek karên huneriyê dîtir ciwan. Xeleka ma vê carê li ser mumetilekî ji xelkê Şingal re ye. Em gelek jê it memnûn in û rêz û silavê di me jê re hene, heka me çend pirsyar jê kirin û bersiva me da. Em karin bêjin yekem mumetile li devera Şingal bi karê xwe. Mumetilê hêja Salim Hisên. Salim Hisên El Zendînan, xelkê Şingala ji nehya Gir'izê re li sala 1987 ê hatiye ser dinyayê. Xerîcê Mehed Qisim Îdare û Qanûniye ye. Li sala 2004 ê bûye mamosta, 14 sala mamosta bû. Tîpeke wan bi navê Tîpa Gir'izêr heye. Ew tîpa wan hate çêkirin wextê Salim Hisên Talib li Edadiye ji aliyê wî û hinek hevalê wî ve. Yekem şanoya çêkirîn em karin bêjin yekem şano bû li devera Şingal li sala 1998 hate çêkirin lê mixabin wî wextî nehate teswîrkirin. Li sala piştî wê 1999 şanoyeke dî çêkirin bi navê Tullab Axir Zemen. Wî wextî hate teswîrkirin û hate balavkirin û dewrekî baş hebû û ehadif bû. Yekem filmê çêkirîn li sala 2003 bi navê Miço û Reşo. Ka em berê xwe binê perçekî ji wî filmî bibînin. Reşo! Wa Reşo! Bo! Te çima ava min qut kir ya? He? Te çima ava min qut kir? Ava te ba? Ay wela ava min a. Miço bîna xwe firaka miço. Lê ka ca gehlî? Miço bîna xwe firaka. Belî belî. Miço bisekin. Ava min a. E miço hêr te xete te çilim xwe tê. Xetê min ne çilin. Hey! Ev kotekiya. Hinek bi saet 10 malin idlêkin. Em du malin em her ser avê pêk nakin. E xwedê te du hav te te du hav neda? Min du hav da dîsa zê av dim. Miço. Miço nehêşem tiştekî bişê Ha ku. pîlata ya zê av dim. Hêje. Miço nehêşe ya. Em karin bêjin ev yekem film bû li devera Mûsil bi zimanê kurdî hate çêkirin û ev film gelek belav bû û vî filmî zêdetir hatine naskirin û navdar bûn ba cumhurê xwe. Piştî vî filmî gelek filmên dî jî çêkirin weke filmê Mamrad û filmê Mixabin û heta Fermana Şingal filmên Serfermanê jî re çêkirin û gelek şano û klêb û karê ciwan çêkirin û harîkariya gelek helbestvanan kirin ber pirsatiya Tîpa Gir'izêr Salim Hisên berpirsê tîpê çi cidahî navbeyna Tîpa Gir'izêr de nebû hemû vêk re harîkar bûn. Tîpa Gir'izêr 20 sala xizmeta hunerê kurdî kiriye û bi şiklekî taybet hunerê Şingal. Çi çêkirina kurte filma û çi şanoya û çi klêpa û çi gelek karê dîtirê ciwan. Lê mixabin piştî fermana Şingalê bi ser me de hatî gelek akter û hunermend û helbestvanê Şingalî jêk bela bûn û jêk dûr ketin û Salim Hisên jî li Nîsana 2018 çûye Stralya vê gavê li ser lixa Îngilîzî dirise û ew birayek şêx xwe karekî kiçik li gel yek dikin. Salim Hisên li bera bête Iraqê haka vayrosa korona nema û wede xweş bû, du kurte film çêkirîne bi ramaneke mezin, her du filma li Iraqê teswîr bike û şanoyek berhev kiriye ji cumhurê xwe re. Salim Hisên dibêje weke her kesekî li xerîbiyê ez jî bîriya welatê xwe û gundê xwe, dost û hevalê xwe dikim. Lê mixabin em çi bikin ne bi destê me û tiştek bi destê me nîne. Me got yekem filmê çêkirî li sala 2003 bû û filmê herî talî çêkirî li sala 2017 bû. û şanoya taliye çêkirî li sala 2018 bû berî Çestralya. Em karin bêjin bi tiriya filma ji fikra Salim Hisên bû. Faris Mişko û Dexîl Cano derhîner û montacê kir. Lê Faris Mişko kevintir bû karê derhîner û montacê. Murad. Oo. Divê çima mal baba xwe. He? Divê çima mal baba xwe. Gulana min mal babaka te nema hemûş pîrî mirin gulan. Wî pîrî mirin ji kwî. Jataka te ciwanî ji pîrî mirin mal babaka te nema. Te baz ne ciwanî. Heke Îsa li ser min ve çû emrê min nû dibe 90 sal. Ya gulana min heta vanê nû dizewicin çend kêm çûne mal baba xwe qedrê wan ê bîtir bê. Ya gulan çend zehf çûn qedrê wan namînê bê qedrê din mal. Salim Hisên î zewiciye. Du zarok hene. Fuad yanze sal e û Sercûn neh sal e. Her du jî talib in. Salim Hisên dibêje Fuad hişk karê ekteriyê dike û dewrekî baş tîne li aliyê komêdî û bi karekî di dua hişê di min jî şarekî ye. Lê mixabin piştî fermana Şingal ji tîpa xwe dûr ketîne. Û karê wan hinekê bi zehmet ketiye. Ji ber vê yekê hêdî hêdî Fuad jî karê ji bîrê dike, karê ekteriyê. Salim Hisên heş çi rengî dike? Rengê spî. Ji ber dibêje rengê spî rengê aştî û silametî ye. Stranbêjê folklorê devera Şingal î taybet stranbêjê mifedil li dev Salim Hisên Xidir Feqîr e. Min Seydevano Seydevanê Rebê El wê beyana sibêl kora simoqê Xweşê te guhê min dengê şibalê û di barî defê felekê xayînê. Ew çil û mêra serê çav Şingalê heke sewkera sibê çav li ber nadira bikeve. Weke kewê bi qeflet ber mîrata xofana çarçevê şêrîn û lawiko. Fenanê Iraqî ê mufedil li ba Salim Hisên Nadim Xezalî ye û ê Erebî Ebdulhelîm Hafiz. أحبك وأحب كل من يحبك أحبك وأحب كل من يحبك وأحب الورد جوري عبل بلون خدك. Ew kesê gelekî nêzîkî Salim Hisên û Salim Hisên hejê dike. Kî ye? Dibêje ew kesê ez hejê dikim û gelekê nêzîkî mê cumhûriyê min e. Bê firq û cidahî. Tiştê komîdî, Salim Hisên li Cerîda Sewt Laliş karê komîdî dikir. Weke nukta. Li Zawiya Ma Mirad. Hey Şingal! Dîsa kewê te man bê xwedan. Dîsa hêjînê te darê ve man. Dirsim bi destê çevela bêne cinîn. Hey Şingal! Çend serwerî te bûn li xweşiya hemû dirûniştin û rê nedane yek. Lê îro sekî dora xwe nabînim. Şingal! Mixabin, mixabin em milet nabine yek. Bes li daweta bi destê yek dikirin. Peyv û nesîheta Salim Hisên ji keçikû şebaba re çi ye û cîlê nû re? Ka em guhdariya dengê wî bikin. û em zanibin nesîheta wî çi ye. Ev xwedê nesîheta me ji keçik û şebaba re rastî ji kem hatîn Stralya ez gelek cara ez ê ez sûret û menşûrê net baş net exlaqî ez dibînim bela din sefha wan de çi keçik bê çi kurik bê ez daxwaz dikim ji keçikê dima ti cara xwe nekina Ferîseke sehl li destê şebaba de sûret û xwe net baş ji wan re bişînin û ez daxwaz ji xortê me êzidiya jî dikim bes meşairê keçika bileyîzin û û û tiştê di wan bi rastî ev yanî hişkam hatîn ser lev di sala deha min teswîrê net baş dîtîna ev tiştekî neyî ciwana ez daxwaz dikim ji keçik û sîpê dima xwe ji wan tişta dûr kin û rîsala ma û sûreta ma spehîtirayî alemê bikin. Erê gelek meselen îhtîmamê dirasetê bikin ji ber diraset zanaya heçên dirasetê bigirin îhtîmamê tiştê ilmî bigirin teqafî bigirin herekî bi vê xwe xurt bike li tiştekî karê ser wî babetî re bixwende û wî tiştî bike fikrê xwe de ekîd xilala sê sala wê wî tiştî dest xwe veynî. Ez bijman keçik û şebabê dêzidiya huner bigna rêkiş xwe re ji ber rêka huner gelek cara huner nasnama her miletekî ye huner miletê ne niyasîn em daxwaz dikin ji xelkê me bîtir rêzgirtinên hunermenda û xaseten li ektera bigirin û bîtir karibin çîrokê dima û ew ê dima û meşakilê têne serê wan bigina çîrok û û film û dîkomênt da xelkê xerîb zanibê weke rîsala me bigihê her dinyayê. Ez daxwaz dikim ji her xelkekî me hebê rêzgirtinê li hunermend bigire ji ber hunermend rîsala her miletekî digihîne dinyayê. û ez daxwaza serkeftinê ji gropê we re dikim û ji qenatê te re dikim û înşallah nêzîktirîn wext qenatê te gehiya mîlyonên muşahidan. Belê guhdar û hijêkerê di qenatê hunerê zelal. Em gihane dawiya xeleka xwe vê carê ji bernamê navdar. Em hêvî ji Xwedê dikin hûn bimînin bi xêr û silamet, bi xatira we heta em û hûn û xeleke dî ji bernamê navdar.